Şeva we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Rave em li pêş berî we ne. Destûra Sûriyeyê ya bingehîn an ku ya behsê dikinê ya nû ya pêşerojê ji bo garantîkirina avakirina dewleteke demokratîk pirreng bide û Sûriyeyê qebûl bikin divê li ser çi bingehê were avakirin? Di mijareke din de çi tecrûbe ji destûrên berê yên Sûriyeyê hatin girtin da ku di destûra nû de tecrûbeyê jê bigirin û van destûrên berê çi qeysî nûnertiya pirrengiya netewî, ya olî û çandî ya Sûriyeyê dikir? Piştî bi salan ji şer êdî destûra nû ya Sûriyeyê dê çawa garantiya mafê tevahî pêkhateyên Sûriyeyê bike? Di vê pêvajoya li pêş me de gelo kîjan sîstem ji bo Sûriyeyê goncaw e ku dikare di çarçoveya dewleta Sûriyeyê de daxwazên pêkhateyan pêk bîne? Di mijarek din de ji bo nivîsandina destûra nû çi qeysî dikarin fêdeyê ji hevpeymana civakî ya ku rêveberiya xweser pêk anîbû û bi taybet di mijara mafê pêkhateyan de wekheviya jin û mêran. Divê destûra nû ya Sûriyeyê li ser çi bingehê ya jî li bingeha kîjan makînazmeyê were nivîsandin da ku daxwazên civaka Sûriyeyê pêk bîne. Temaşevanên me mijara me ya di vê heftiyê de ev e ku îro em ê li ser maseya rave bi parêzer û hiqûqnas Rêzdar Ciwan Îso re nîqaş bikin. Rêzdar tu bi xêr hatî. Serçava dema te û dema temaşvanê Rojava xweş be. Gelek spas. Spas. Yanî demek dirêj e ku piştî têkçûyîna rejîma Baas û êdî hêdî hêdî Sûriyeyê em nebêjim ser nigê xwe ve tê lê hêdî hêdî mijara entegrasyonê çêdibe û Sûriyeyê êdî ji welatên derve re jî êdî êdî bi ser vekirinê ve tê di aliyê diplomasî de, di aliyê aborî de. Mijar an jî çav, çavên her pêkhateyên li Sûriyeyê îro li ser destûra bingehîn ya Sûriyeyê ye ku êdî dê çawa mafên wan di nava destûrê de an jî di pêşerojê de biparêze. Ev destûra nû ya Sûriyeyê gelo ji bo garantîkirina mafê Van tevahî pêkhateyên di nava Sûriyeyê de, di aliyê mezhebî de, di aliyê olî de. Gerek ev destûr xwe bispêre ser çi bingehê ku êdî bikaribe bi rastî jî bibe bersiv ji bangên van pêkhateyan re. Dubare ji xwe silav ji bo we û temaşevanê we jî. Yani rastî gava ku hinkî yani rewşa ji xwe em nikarin rewşa hem qanûnî destûrî ji aliyê siyasî giştî jî em ji hev qut jî bikin. Ji xwe her kes jî zanê û her kes şopan wek civaka navdewletî jî wek saziyên mafê mirova, saziyên hiqûqî û cîhan tev dijî. Di van 15 salên ku krîze ku her kes bû pê eleqedar Sûriyê de temaşe kir. Rola xwe jî tê dilîst û û şerekî demdirêj bû. Yani em bêjin ev ezme, ev şoreş ji bo çi çêbû, ji bo çi derket, armancê çi bû? Ji xwe em tev de dizanin di rejîma Baas de ew destûra ku hebû him siyaseta wî giştî him destûra ya ku li gorî berjewendiyê xwe li gorî siyaseta em bêjin ya him a herêmê ya em hundirê Sûriyê û bi taybet jî li gorî berjewendiyên ew kesên ku Sûriyê bi temamî dibin kontrola wan î him aborî, him siyasî û him eskerî û him ewlekarî jî tebû. Ez ji bo rejîma Baas vê dibêjim. Piştî demên dirêj, piştî em bêjin neetîrafkirina bi mafên pêkhatiyên di hundirê Sûriyê de, ji xwe em tev dizanin Sûriye jî wek muxteberekî. Ew muxteber jî ez karim bêjim bi pirrengbûna wê çi rejîm tê di wê ezmûnê derbas dibe. Karî li gorî rewşa heyî di hundirê Sûriyê de siyasetek demokratîk, siyasetek wekhevî, siyasetek ku her kes xwedî maf û her kes jî şirîkê biryara. Sûriye û pêşeroja Sûriyê bijî. Ji bo wê jî yani di wê wê merhela demdirêj dijî em karin bêjin bi navê em karin ez wê bi nav bikim yanî siyaseta ku tinekirina mafê gela û tinekirina demokrasiya ku gelek di hundirê Sûriyê de heba. Ji bo wê jî ew rejîm jî rast bi dehê sala ma lê nikarîbû jî dewam kiriba. Ji bo wê jî ev şoreş derket. Lê mixabin jî di van 15 salên ku her kes destpêka vê ezmê di her kes di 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 projeya wê wek a kesayet wek a giştî jî ku gerek Sûriyek bê ava kirin ev rejîm gerek ji xwe ji Sûriyê bar kin û xelkên Sûriyê bi rêve bi îrada xelkê Sûriyê karibe pêşeroja Sûriyê diyar bike lê mixabin ev jî encamê berxwedanek û şerekî demdirêj bû. Yani em ka bêjin 14 15 sal demek dirêj bû li gorî em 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 şerê gelek dewleta jî bû em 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 wek bikin mînak em bînin. Ji bo wê jî ez dibêjim yani piştî guhertinên çêbûn heştê meha 12 dawiya 2024 guhertinên siyasî yê Sûriyê dihat kirin û em tev dizanin jî ev li gorî îradak dewletên mezin bûn. Em nikarin wê rolê jî dora wan jî em bêjin na erê rast şoreşek hebû li dijî siyaseta hebû ji bo guhertinek demokratîk. Yanî ew armanc ji bo destûrek nû, destûrek demokratîk her kes biv şirîkê Sûriyê û ew nakokiyê hebûn ew siyaseta li dijî mafê mirova û li dijî mafê pêkhatiya di ew siyaset jî bê qedandin. Lê merhela ku ana em tê jiyan jî dikin. Ez vê jî bêjim aliyê wê destûrî qanûnî jî em bêjin. Yani merhelekî ana tu kijan kesayetekî ji hundirê Sûriyê bigirin merhelekî ne tu di şer de yî û ne tu şer derketî. Ev ji gelek pirs û lêpirsîn û gelek mijarên li dijî hev jî vedikî ji bo çi? Tu ne em bêjin na em bêjin piştî guhertinên ku her kes li benda wê rojê bû ku guhertin li Sûriyê çêbibin. Lê ev ne istiqrarbûna a em tê de ya me anî ser ziman ku ne tu şer de û ne tu ji derve tu şer xelas bûyî gelo. Û ji xwe şahidên li ser vê merhelê jî em nikarin înkar bikin yanî. Ji ber ku ew guhertinên çêbûn bi mucibê hinek li hevdûkirina civaka navdewletî bû jî dîsa jî li ser hesabê heta roja îro em vê jî eşkere bêjin li ser hesabê gelek pêkhatî û pêşeroja dewleta hundirê Sûriyê bû pêşeroja Sûriyê bû jî ji bo wê jî yanî gava em destûra ya demkî ew wek wesîqakê em bêjin ya ana hat nîvsandin û û hat erêkirin ji em karin bêjin yek alî pê got îrada gelê got ev 15 sal tekoşîn û berxwedan kir di nav de jî şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê di nav de jî pêkhatiyên din lê dîsa jî gava em têkevin navaroka vê destûra ya demkî ne li gorî ew pêşeroja ku her kesî dixwest ji bo Sûriyek demokratîk, Sûriyek aram, Sûriyek ku karibe her kes mafê xwe têd biparêze û karibe têd jiyan bike wek ew hey. Yani giştî ez karim destpêkê ez karim vê bêjim. Ji bo wê jî meselên destûrî û qanûnî mijarekî berfireh e lê dîsa jî ez bêjim em nikarin aliyê siyasî û qanûnî qanûnî û destûrî ji siyasetê veqetîn. Baş e rêzdar yanî Sûriye di gelek qonaxa re derbas bû gelek înqîlabat lê çêbûn ji xwe her kes hat û destûrek danî Sûriyeyê yanî li gorî şopandina we li gorî xwendina we ji van destûrên Sûriyeyê yên berî re Kîjan destûr karîbû biba bersiv ji mafê pêkhateyên Sûriyeyê re? Gelo ev destûrên ku berê di Sûriyeyê re derbas bûn, bûn bersiv ji parastina mafê ew qeyse pirrengiya di Sûriyeyê de, parastina mafê wan, parastina zimanê wan, parastina çanda wan û ev destûra nû ya ku dê bê çêkirin, dikare dikarin tecrûbeyên ji wan destûran bigirin eger fêde li pêkhateyan kiribin? Yanî ji xwe me anî ser ziman jî yanî meselê destûrên êgo ew ên di fetra carê go û bêjî înqîlabat çêdibûn ew jî ne yanî destûrên em karin bêjin demkî bûn. Rast e belkî yanî destûrên diwan duwên merhelê hatin dayîn yanî rewşa siyasî ya hiqûqî di wê wextê de em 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 karin bêjin merhele merhele dihatin guhertin. Ji bo wê jî yanî destûrên hatin dayîn ew destûr ne destûr nîn zelal bûn. Ji ber ku destûrên ne zelal, destûrên ne demokratîk di eynî wextê jî di wê qanûnê qanûnên wê zagonên wê jî ji xwe wê ne demokratîk bin wê ne zelal jî bin. Ez wek xalên qalind ê destûra ez dibêjim. Ji bo wê jî destûrê ku gerek demokratîk bin di nerîna min de gerek li ser du xalên sereke bin. Yek bi şiklekî fermî bi madekî zelal gorî destûrên dewleta tevayî jî dewlet destûrên pêşketî bi curetek vekirî û zêde min destpêkê jî min got min got Sûriye tê naskirin bi pirrengbûna di hundirê Sûriyê de. Yani gerek bi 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 ew madde bi şiklekî destûrî îtîrafê bi vê pirrengbûnê bikin. Bi mafên pêkhatiyan bikin. Ev ji xwe esas. Ev dibe ji ber ku gava îtîraf bi şiklekî zelalî û fermî û li gorî îrada gel bê kirin rê li ber gerek tişê din jî dikir. Mîsal ez bêjim rê li ber heta navê dewletê jî dikir mesela. Dibe tamam El Cumhuriye Sûriye. Ji ber ku tu îtîraf dikî tu dibêjê mafê Kurda heye, mafê Ereba heye, mafê Xristiyana heye, mafê pêkhatiyên din jî hene. Ev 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 xala nerîna min diya sereke. Ya ya dunya ya duyemîn mafê jinî. Yanî gerek mafê yanî dewletên ku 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 xwe ana pir pêşketî jî dibînin bi madenî zelal, bi madenî vekirî, bi madenî fermî mafê jin bi şeklekî resmî gerek bê dayîn. Ji bo wê jî gava em em li ser van ji xwe xalên din jî hene. Yani nerîna min ev ev gelkî sereke ne. Lê em em dinerin yani destûrê ji xwe yani destûra a a a a rejîma Baas em bêjin ew fetrekî demdirêj di hundirê istiqrarbûnek ne demokratîk bû. Em vê bêjin. Em karin wê merhelê vê nav bikin. Baş e Rêzdar ji xwe me behsa wan destûrên ku Sûriyeyê derbas bûn wekî ku em dizanin ev 15 sal rêveberiya xweser li bakur rojhilatê Sûriyeyê jî hat avakirin û hevpeymana wê ya civakî jî hebû. Baş e di aliyê parastina maf de mafê hez û zayedan de di parastina mafê jinên de hikûmet dikare heta çi radeyê fêdeyê ji wê hevpeymana civakî bike di aliyê parastina ev tiştên ku dewlet. Jixwe mamoste Ehmed Manî ser ziman. Yanî me got piştî guhertinên heştê meha 12 2024 biryarê hatin stendin, gavê hatin avêtin. Em bêjin va ez bawerim sal û nîvek baş yê yanî. Ew biryar ew gavê hatin avêtin li ser di rukna bû ser di linga bû ez bêjim. Yek li gorî mixabin li gorî siyaseta dewletên derdorê nav dijî dewleta Tirk em vê em zelalî û eşkere jî bêjin. Ji ber ku heta ana ew biryarên ku ji hundirê Şamê derdikevin ew biryar di filterekê de bi erêkirina ew neerêkirina gelek dewletên derdorê û di nav jî dewleta Tirk. Ev ev. Ya din biryar nîn gavên yekalî bûn. Yani çawa gavên yekalî bûn? Em bêjin gavên hatin avêtin heta hilbijartinên herî dawî jî. Ev gavên yekalî, ev gavên biryarên hatin stendin wek wîsayetekî. Li ser temamî Sûriye hat kirin û di encam de jî biryarên hatin stendin yani em bêjin meselê mecalisên hatin çêkirin ev ew kongreyên hatin avakirin hikûmeta hat teşkîlkirin heta ew heya em bêjin a intiqalî. Ji xwe em li gorî zagonên navdewletî ana Sûriyê di merheleke întîqalî de yî. Ew merhele jî rast li gorî destûra demkî wextê wê mudeta wê kirin 5 sal. Lê dîsa jî ev vedigerim em ana ew merhele ku gol întîqalî gorî pîvanên wê wê çawa bijî em hîn ne li gorî wê ne. Ma gelo ew hikûmeta întîqalî jêr yanî ji mafê wê ku di destûra bingehîn ya Sûriyeyê binivîsîne? Na, yanî ana li gorî gorî zagonên navdewletî te ev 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 5 sal ev 5 salê ku hatin dayîn ew jî demdirêj e. Yani wek hiqûqî wek parêzer em lê dinerin. Demkî çi qey seheta çi Yani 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 nerîna min digerek du sal ba. Du sal ba, sê sal ba û di bin meclisekî giştî ji bo rêveberiya Sûriyê kiriba. Ne girêdayî em bêjin grûpek ew rêxistinek bi serê xwe. Ji bo wê jî yanî ew pirsa te kir jî mamoste Ehmed yanî ji bo çi ev biryarên yek alî gavên hatin avêtin yek alî bê go tu rewşa Sûriyê di van 15 salat bivîne. Li hemî dever mesela em bêjin li Bakur Rojhilatê Sûrî sîstemek sîstema rêveberiya xweser şerên dijî DAIŞ'ê hevpeymana civakî ya go meclisa gela em bêjin go her kes tê beşdar bû û di wê di wê hevpeymana civakî de em bêjin wek el eqd el îctîmaî wek ji ber ku Sûriya aliyê wê coğrafî û aliyê wê siyasî û aliyê em karin bêjin yanî hêkî ji hevdû qutkirî bû. Yani ew siya ew ew ev şoreş me destpêkê got ev şoreş bo şoreşên azadî û şoreş ji bo got karibe di mafê xwe biparêze. Ji bo wê jî yani ev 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 hikûmeta ew ew em bên yani ya got ana rêveberiya Sûriyê dike ne keskî guhdar kir ne ji tecrîbê got heyî li ser erdê fêde jî kir. Heta ku ana va em entegrasyonê de em demcê jî de ne. Lê em karin bêjin beşek di hundirê wê hikûmetê ew teyarek di hundirê wê de ye. Ew teyar jî hîn ew zihniyet û ew mejiyên ku gerek em her tişt bi xwe bikin û em biryarê xwe li ser erdê jî ferz bikin. Ji bo wê jî yanî karîbûn mesela em bêjin an va hevpeymana civakî ya rêveberiya xweser demek dirêj hat meşandin. Him yanî him xalên wênî sereke pîvan û mebadiê wan ên giştî yanî karîbûn gelek tiştî girtibana. Û ana jî yanî hîn jî em nabêjin yanî her tişt bi dawî bûy na. Yanî em di mijarê ana demcê de ne, entegrasyonê de ne. Ji bo yanî yanî heta ev destûra a demkî a ana jî ne li gorî merhela întîqalî bû jî. Yani ev jî gelkî muhim. Gava ku em têkevin hinek naveroka wê tefasîlê wê em pirs bikin ji bo çi? Yani ji ber ku Yani xalên sereke, pîvanên sereke ya merhela a întîqalî em bêjin ya a veguhêz em bêjin gelek tişt pêwîst in. Yani pêwîst in meclisa întîqalî ew meclisek li ser asta Sûriyê tevayî kesên ku destê wan ne di xwîna vî gelî de bû, kesê ku destê wan û siyaseta wan li dijî ne li dijî mafê mafê gela bû. Lê em nerin meclisekî şeklî, meclisekî em bêjin Sûrî wek qanûnî em dibêjin bê rol in, nikarîbû rola xwe jî ana bilîzin. Ji bo wê jî em dinerin roj bi roj alozî jî derdikevin. Ji ber ku çi ev merhela ya ku em tê de ev merhela hesabxwestinê ye. Hesabxwestine bi şeklekî qanûnî û demokratîk. Kesên ku sûcdar in gerek em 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 mafê vî gelî ji wan bixwazin. Kesên ku bûn şirîkê go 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 binpêkirin sûc hate kirin gerek hesab ji wan bê xwestin. Yani ev ev xalên sereke jî lê mixabin jî yani gelek dosya jî hene. Heta ana Yani ne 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 bernamic û ne wek hikûmeta giştî ya Şamê jî yek nav van meselê koçbera. Yani gelek mijar hene mijarê mafê mirova. Lê siyaseta hat meşandin. Tenê em vê destûrê binivîsînin. Ew gorî zagona navdewletî wek wesîqakê belgehekê ji bo rêveberiya vê merhela întîqalî bike. Ji bo vê merhela întîqalî bê meşandin. Yani ji bo sazî û dezgehên dewletê di feraxekê de Di feraxeke destûrî û qanûnî nemîne. Lê em dinerin biryarê ku derdikevin, biryarên yekalî ne, biryarên lê mixabin yanî. Ji bo wê jî ez bêjim xebatek mezin lazim e. Her kes gerek biv şirîkê pêşeroja Sûriyê û her kes jî ji derdora xwe jî gerek fêde jî bikin. Yanî gava got yek alî bifikir û yek alî gava bavêj û yek alî biryara bistîne di nerîna min de wê demê pêş wê Sûriyê çawa em dêjin ana em ne merhelekê ne şer de ne û ne ne şer de ne jî ew ê merhelekî dibê ku ne baş be. Baş e Rêzdar Ciwan yanî te jî behsê kir eger biryar yek alî be mumkin e ku dîsa jî vegere Sûriye vegere berî 2011 jî lê em dibînin heta roja îro jî biryar yek alî tê girtin diviyabû beriya entegrasyon çêbûbaya hikûmetê bi xwe hevpeymana civakî bixwendaya çi maf an jî çi mijar ji bo vê herêmê girîng e di wê hevpeymana civakî de nas bikiraya û li gorî wê hevpeymana civakî jî bikaribaya danûstandin bi bi herêmê re bikira lê ev nekir. Dîsakê jî biryar yek alî bû heta di mijarên entegrasyonê de jî gelek tişt tên ferzkirin îro roj. Baş e Yanî îro roj piştî ew qêse sal ji şer û tekoşînê ku gel ji bo misogerkirina mafê xwe di vî destûrî de ew qêse şer kir, îro roj jî dîsakê biryar yek alî be û mafê tevahî pêkhateyan neyê girtin Sûriyê li ber egerek çawa ye û eger hikûmeta demkî bixwaze ku mafê van pêkhateyan bi rastî jî bixe destûrê de gerek ev destûr xwe li ser makînezmeyek çawa ava bike? Yanî ev ev ji bo destûra demkî ez bêjim. Ev destûra demkî yanî min got ji bo çi ew gavên ecele hatin kirin. Ew gavên ecele li gorî biryarên siyasî hatin avêkirin. Ne li gorî berjewendiyên gel, pêşeroja Sûriyê, istiqrarbûna Sûriyê, demokrasîbûna Sûriyê. Ji bo jî ew gav ew gav zû hatin avêtin. Yanî em bêjin kanî ev xalên sereke yê destûra ya demkî em bên Ew dibêje el-îlan el-destûr el-mueqet em bêjin. Kê nivîsand? Çawa hat erêkirin? Di mekanîzma wê jî de gelek şaştî hatin kirin. Di naveroka wê de jî yani em bêjin gava li dinyê tevayî dibe ku mesela di merhele merheleyên em ne intiqalî de jî dibe ku em berleman em bêjin meclisa gel dibe ku ew ew hilbijartinên rasterast û bi şeklekî fermî neyên çêkirin. Lê dibe ku em dibêjin yanî gerek ez li Sûriyekê Sûriyê bidirim wek sahak vekirî her kes nûnerê wê wek heyî wek pêkhatiye wek di hundirê vî berlemanî dijî û di wir dijî rola xwe karê bilîs. Ev yek. Ya din yani em bêjin sulta teşrîiye. Yani gava ku sulta teşrîiye em bêjin ku seqet bi nikare bi rola xwe bilîze, nikare bi projeyên demokratîk ji bo pêşeroja Sûriyê pêşkêş bike got wek em bêjin di nav de di nav vê elana a a a destûrê ya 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 demkî jî em bêjin gava got em bêjin serê sedî ji eslê 210 ez bawerim endamên ê ê ê kongrê ê berlamanê serê sedî em bêjin ez bawerim dor sî yani dor heftê serokê dewletê ew wan teyîn bike. Yani di vir de demokrasiyet derîna min de pir zehmet wê çawa çê bibe. Di hundirekî ku ew berlamanê go gerek temsîla gel dike, projeyên bên pêşkêşkirin gerek li gorî rewşa Sûriyê ya siyasî û ya hiqûqî û ya hundir bi. Ya din selahiyatên yani em tev dizanin û dinya tev dijî zanin. Yani ev ne ne tişkî bêje tu kîjan kesî bînî jî mafê hikûmetê çi mafê serokê dewletê çi ye? Yani em bêjin sulta tenfîziye yî. Biryarên ya go ji wê berlemanî derdikevin gerek bê meşandin ev zagon bê meşandin. Ha ji bo wê jî selahiyatên û mafên serokê dewletê yanî tu karî bêje biryar temamî di destê narîna min de ev ji aliyê wê hiqûqî jî û aliyê wê yanî aliyê wê demokrasî jî yanî gerek yanî gerek guhertin çê bibin çê nabin. Ji bo jî em dinarin her kes nerazî ye. Yanî Ne li bakur rojhilatê Sûriye em ê li herêmên Kurdî em bêjin li Rojava jî û ne li deverên din jî. Yani di hundirê Şamê de xelkê Şamê jî vê siyasetê nerazî. Û ji ev gavê hatin avêtin jî nerazî. Ya din ez bêjim yani meselê meselê em bêjin artêş cêş. Yani xalên ê go gerek ev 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 artêş artêşek netewî her kes çi xwe tê bigire. Ne got bi hezara însan nî hene em nizanin bê cinsiyeta wan, nasname wan ji ku ne, ew cê şekil kêlek yanî nabe bi welatekî tev di ban dikin dibê gerek artêşek tenê hebe. Tamam ji bo Qesedê ji Qesedê tamam got baş ez jî artêşek hebûm li vir. Min jî dijî şerê şerê DAIŞ'ê kir, min hevkariyek bi bi 73 çar dewleta jî min kir. Min ew merhelek bû. Merhelekî şer bû. Ana em derbasî merhelekî nû bibin. Divê ku hûn tev bêjin gerek artêşa Sûrî yek bin. Tamam ez jî dibêjim gerek yek bû. Ji bo wê ji va em meseleyê entegrasyonê û demcê tê kirin. Lê em ji bîr em ji bîrek li kêleka vê artêşî artêşek din jî heye. Ew artêş bi xwe ne Sûrî ye. Ha yani ne bin emrê Sûrî jî de. Ne bin emrê ji bo wê jî yani gava ku em têkevin naveroka xalên vê destûra demkî ev destûra demkî nabe bingeh ji bo ji bo destûrek daîmî demê pêş. Yani ne di aliyê wê hiqûqî ne li gorî pîvanên mafê mirova ne li gorî pîvanên em bêjin dewletên got gelek krîzat derbas derbas bûn û derbasî merhelekê neh bûn. Ji bo wê jî ev nakokiyê hene, nakokiyên hiqûqî, nakokiyên siyasî, nakokiyên civakî, nakokiyên ku nerazîbûna heye, sebeba wê çi ye? Ev destûra ku ana heye. Ji ber ku ev destûr nabe nasnama xelkên Sûriyê. Ji bo jî yani gava em têkevin xalên hûriyê vê vên destûrê bi sedên nerîn û mulahezat û rexin ser hene. Ha yani ji bo wê jî ev merhale hanê gerek destpêka neme got gerek ev merhale navbera merhalekî şer û merhalekî aramî û istiqrarî hebin. Gelo Merhele ana hazir e ev ev em bên ev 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 salên ku hatin diyarkirin me got pênc sal pir in jî. Wê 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 û ev berlemanê ê ku hat teyînkirin ez bêjim. Ne bi hilbijartin hatin teyînkirin. Wê karibe em bêjin zemînekî erdiyekê ce hazir bike ji bo destûrek demkî ji bo yanî demdirêj ji bo Sûriyê ev jî pirsên mezin in nerîna min de jî heta ana Bersivê wê li ser erdê tune ne. Yanî li gorî kirinê em dibînin bersiv jî xuya dibe. Yanî ew kesên ku hatin tayînkirin di nava parlamentoya Sûriyeyê de. Baş e îro roj Kurd dibêjin ew kesên ku hatine tayînkirin te temsîla min nakin. Pêkhateyên dîtir neketin nava parlamentoyê de wekî Ermen cihê xwe di nava parlamentoyê de negirtin. Suryan belkî kursiyek bi dest xistin. Îro roj Durzî Siwêda ji Sûriyeyê hatiye veqetandin. Elewî nizanim heta çi radeyê di nava parlamentoyê de hatin tayînkirin yan na. Baş e îro roj demekî her kes ji tayînkirinê nerazî ye. Baş e wê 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 sibe wê çawa ev pêk hate xwe di nava wê de Sûriyeyê de bibînin yanî. Yani rast e mamosta ana yani xala ya sereke jî di hundirê vê destûra demkî de jî ew îtîrafkirina em bêjin bi pêkhatiyên Sûriyê bi şekilekî resmî nehatî kir. Gava bêjin min got destpêkê de xalek zelal mafên pêkhatiyên hundirê Sûriyê de her pêkhatî gerek mafê xwe çandî, mafê xwe siyasî, mafê xwe medenî ma gerek bê, bê zelalkirin û bê parastin. Ev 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 xalek yanî gerek bê şekilekî resmî bê îlankirin. Ya din jî yani yek go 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 meselê demokrasiyetê di hundirê Sûriyê dikuje em bêjin mesela dibê mesder teşrî yani çi zagon û çi tiştên ku em bên berleman gerek li fiqh îslamî be. Gelo ma Sûriyê tenê Musulman tenê mane Xristiyan hene mane Êzîdî jî hene. Ya din dibêjin meselen dînê ê ê reîsê dewlet gerek Musulman. Ha ji bo ji bo wê jî em bêjin ew pîvanên demokrasiyê hîn di hundirê vê destûrê de nehatiye dayîn tuneyî. Ha ji bo wê jî yanî beşek û beşekî herî xurt e teyarekî herî xurt jî. Teyarekî em karin bêjin pir hişk jî. Di hundirê vê hikûmetê de jî nahêle Sûriyê em bêjin xwe di merhelekî ji bo merhela halê hazir ji bo merhelek demdirêj xwe hazir bike. Ji ber ku ew mejî ew qenaet ew bawerî jî tune. Yani bawerî tenê bi yek alî tê. Xelas. Gerek tiştên me dayî di hundirê vê vê destûrê gerek ev bin ji derve wê em qebûl nakin. Ji bo wê jî wek te got meselê berleman de jî kes yanî ne li ser esasê ku heqas pêkhatî di hundirê Sûriyê de hene gerek nûnerê wan jî hebin. Ew nûner jî gerek mafê mafê van pêkhatiya biparêzin. Yani du wezîfê wan wê hebin. Yek ji bo mesleha Sûriyê giştî biparêzin. Ew projeyên ku di hundirê berleman de, di haletê şer û aştiyê de ma ne gerek tu veger berlemanê xwe. Tu biryarekê bisîn gerek tu erêkirinê ji hundirê wî wê. Ha ji xwe ev nayê kirin. Ya din jî ez wek nûnerê Kurd di hundirê wê berlemanî de me gerek ez dawa mafê mafê gelê xwe bikim di hundirê wî wî berlemanî de. Ev jî yanî mafekî rewayî tebîî tu bixwazî jî. Ha lê ji bo wê jî yanî ev xalên ev ên sereke di hundirê berleman de him wek naverok wek mewdû jî em bêjin û wek wek şekil wek hijmar jî em bêjin. Yanî mîsal em bêjin di hundirê vî berlemanî de 210 kursî hene. Di van 210 kursiyên di hundirê berleman de gelo bereqe 20 jê Kurd bin û bera pênc nizanim pêkhatiyê din bin. Ha teyîb şeklê wê demokrasî gava ku tu li hijmar bineri û tu li nasname gelo Ev û bera ku kutlekî bi serbixwe jî di hundirê wî berlemanî jî de bi. Bera ku got van pêk hatiya û tu wan kutleyan serbixwe jî tu wan kom bike bera 50 endam derkevin. Gelo karin rê li ber wan projeyê go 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 li dijî pêkhatiyan ya li dijî mafê pêkhatiyan ya li dijî dikare rê li ber bigire. Dikare tesîrê bike. Dikare wan proja di hundirê berleman de tatîl bike. Dikare wan bisî na? Nikare. Ha, ji bo wê jî ev destûra ya demkî xetê wê qalindê meselê wek heviyê û meselê parastinê û yanî yanî ez vê jî bêjim. Yani heta ku ew xalên ê ku hinkî zelal em bêjin. Mesela meselê parastina mafê insan, meselê ji xwe nerîna min ma rojane li Şamê û derverî Şamê êrîş tên kirin. Êrîş tên kirin. Êrîş tê ser taxan tê kirin, ser malbata tê kirin, ser ew yanî ew curmê wî ew tim hazir e. Filûl. Filûl. Ha yanî ev tê çi wate yanî çi çi mesajê dişîne? Yanî ev destûr û ev qanûnên ku hene di mesarkî di xetkê dimeşin û xeta intiqamê û xeta ku ez ê nizanim mafê xwe bi destê xwe bistînim bê ku ez vegerim qanûn û ev jî di nerîna min de muşkilak mezin. Ji bo wê jî em jî ana wek meselê demcê û entegrasyon wan nerîna min de gerek hêza me hiqûqî, hêza me siyasî, hêza me diplomasî gerek baş hevdû bigire ji bo ku em karibin ji ber ku bi rastî çavê her kesî jî li vir û dîsa jî li vir ane. Yani ji ber ku çi yani gerek em karibin em dîsa jî em pêşeroja Sûriyê em xwe jê dûr nexin. Gerek em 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 bi şirîk jî bin û em karibin demê pêş jî em karibin yani rola xwe jî baş tê bilîzin û ev jî nerîna min di wê gavek wê gavek baş bî yani. Baş e nerîna te li gorî xwendina te jî di çêkirina destûrek nû de ku bikaribe van pêkhateyan hemêz bike. Tecrûbeya herî goncaw mirov dikare çi bigire mînak ji bo Sûriyeyê? Yani min destpêkê digot ev ezme, ev krîz, ev şoreş ji bo guhertinê bû. Ji bo belkî ne ji bo guhertina şexsekî bû jî, ji bo guhertina him destûr, him siyaset, ji xwe him zagon û him mejî jî. Belkî fikrekî jê xerabtir nehatiye ser hikûmet. Erê ana gava ku em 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 bêj dema got yanî ew meselê guhertinên Sûrî dihat kirin jî di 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 deh rojekî di pişî 15 15 sala deh rojekê di em bêjin wek sefqakê bû tefahuma ku yanî em tev dizanî yani herkes dişopînin. Ji bo wê jî yanî veyanê ez ez vê noqtê ji xwe ez ez wê pir muhim dibînim. Yanî gerek her kes baş zanibe ku ev tekoşîn û ev şoreşa hat kirin ji bo yek demokrasîbûna Sûriyê, aramiya di hundirê Sûriyê de, mafê her kesî bê parastin, mafê pêkhatiya bê parastin û berî giştî me got gerek destûr wê biparêz. Yani gava ku destûr mafê gela pêşeroja Sûriyê şiklê dewletî aliyê wê siyasî jî ez bêjim ku neparêzin di nerîna min de ji xwe yanî bi biryar û bi hinik mersûm û bi hinik qerarê ku dixwazin yanî carna wî bêjin ber çava bigirin nerîna min de ew ê ew ê têrê nekî. Ji bo wê jî yanî gelê Sûrî jî ez vê jî bêjim gelekî belkî sebra wî baş heyî. Gelê Sûrî heta çi asê dikare vê guhertinê çêke? Yanî sebra wî baş heyî li kêleka wî tekoşîna wî jî vî gelî jî heyî. Ma bala xwedayê jî ev tekoşîn jî li gelek devera gelek meşiya jî ji bo wê jî got demê pêş Sûriyê ne li gorî destûra wê ne demokratîk bi, zagonê wê ji xwe gerek demokratîk bin, bi şiklekî resmî pêkhatî bên qebûlkirin, mafê gelan bên qebûlkirin, pîvanê mafê mirova bê kirin. Yani evana temamî got got peyda nebe nerîna min de wê Sûriyê demê pêş rewş wê ne baş bi. Ev meselê em bêjin Eleqatên diplomasî û şer'iyeta ji derve hatin stendin, ew şer'iyetê em vê jî bêjin, ew şer'iyeta ya ku pişta xwe di gelek tişta û girêdayî gelek mijarayî jî wext jî ana ew jî dişopînin, ew jî dinerin ka bê rewş ber ku ve biçe. Ji bo wê jî got ne li gorî merhelê bijî heta ana ez karim bêjim Ev hikûmet, ev sîstem heta ana tenê dixwaze şer'iyetekê ji derve a diplomasî bistîne, navê Sûriyê vegerîne wek berê, lê hundir jêr nemûm. Yani min got gelek dosya hene. Yani dosya koçbera heye, dosya aborî heye giştî, yani gelek mijarên hene heta ana hîn nebûn ciyê nîqaşê û ciyê biryara tê bistînin. Ji bo wê jî yani meselê destûrê gelkî muhim e. Gerek em temamî li ser kar bikin. Gerek tecribe yani wek fêdakê ji vê hevpeymana civakî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê jî bikin. Gerek her herêmek jî her tişê bê zelalkirin heta bin qanûna îdara meheliyê bêjin. Em bêjin zagona ya xwece ya îdara meheliyê jî yani ji bo jî heta ez bêjim ana ew mustelehê el xusûsiye xusûsiyet manatiq el kurdiye heta ana baş nehatî şîrove kirin. Ji bo wê jî gerek ev bi şiklekî resmî di destûr û di qanûnê bê zelalkirin. Yani yani her her mantiqa ku xisûsiyayê wê çawa bi. Yani nerîna min de ev xalên sereke ji derveyî wê wê ev merhele ne bi bingeh ne bi zemînek ne aliyê wê qanûnî ne aliyê wê siyasî û ne aliyê wê wek ewlehî wek ewlekariya giştî jî ji bo merhele merhela pêş yanî ji bo merhela pêşeroja Sûriyê giştî. Gelek spas parêzer Ciwan Îso li ser dayîna derfet û van nirxandinan. Ser çavan spas spas. Gelek spas. Belê temaşevanên me vê jî dijim digihêjin dawiya xelika xwe ya rave ya vê heftiyê kometê de behsa pirrengiya di nava Sûriyeyê de kir her wiha şêweyê ku dê destûr ya nû li ser bê avakirin. Li vê derê jî em xatirê xwe ji we dixwazin şeva we bimîne xweş.